Ciwanekî Kurd li bajarê New Yorkê di stûdyoya Netflixê de ya ku li taxa Brooklynê cih digire, karê wanê dartiraşiyê ya dîzaynkirinê dike. Ciwanê Kurd atê di dema pandemiyê de bêçar dimîne û dest bi karekî nû ango dest bi karê dartiraşiyê dike. Atê di nav demek Kurd de ew xwe serkeftî dibe ku niha him dikana xwe ya dartiraşiyê vekiriye û him jî di stûdyoya Netflixê de karên wan dike. قولي انجليزي دبي anyway گوش مرا مارانگوزک لازمه میگو تمام از چی مور اکی خرابم ولم دست بکر انا سری اول از نک ترسیم گو کا نتفلیکس قاعده کنک کا او ولی ایدانک مزنم گو از چاپ ما چم هایلو نا کیکو خودم کرد دکارم بکن که مردشتک کدلی خو شو منک شغل استالونی بی سال ما رقابتیم دورا د بیرو معامله از کریم بر پرسیار آناج تکلیم نه فرمی بر هیه Çîroka Atê ya Amerîkayê di sala 2015 da dest pê dike. Atê pêşiya ku tê Amerîkayê di zanîngeha Amedê de şagirt bûye û li wir rastê hin pirsgirêkên polîtîk tê û mixabin ji aliyê polîsan ve tê binçavkirin û dikeve zindanê. Dema ku ji zindanê derdikeve jî di sala 2015 da koça Amerîkayê dike. Ez mecbur mam ku valla şun var beylim birem bir. Ez hatim şogulê vek herkesî lo vek göçmena kez karim çi bikim. Jiyanım tevayê bi zanegahê me tevê re derbas biye. Dura ew hat girtin. Birê Selahattin Demirtaş û Figen Yüksek hat girtin. Mecî li vir ber konsolosluğa Tirkiye çalekî kir. Bu çalekê de bawer bikim Sûriyetê me malpera Tirkiye nîşan dabû. Ez çûm heleyê wan cê êrişî me kir. Tirkiye êrişî me kir. Neyse zerim heleyê. We jî şabitin. Atê dibîne ku pirsgirêkên polîtîk li Amerîkayê jî bandora xwe li ser jiyana wî berdewam dike. Ew jî biryar dide ku li vir bi Kurdên ku hatine Amerîkayê re komeke karkeran ava bike û dest bi karê xwe bixe bike. Di demek kin de karê dartiraşiyê hîn dibe û dikana xwe jî vedike. Di nav 2 û 3 salan da karê wî bi serkeftî didome û heya ji aliyê Netflixê ve jî tê dîtin. Niha kengê di stûdyoya Netflixê de ji bo guhertinên dîzaynkirinên dartiraşî dema ku hewce dibe, atê tê gazîkirin. Dura migiya xwe bavê xwe li serê wenda kir û zor bez nikarim biçam wek warê polîtîk te wala terk ez nikarim herim. Îja zêde me zor bû tiştek nekê. Carde canek kes fikirim tiştek aha me got çawa çima tiştek aha nebe xebatekek. Wek hevalê tênin evê tênin. Hani çî nebe dê nebe pênc em dikarin bi hevra jiyan bike. Çîroka Atê careke din evê tîne bîra mirov. Her çixaz ciwanên Kurd koçber bikevin jî têkoşîna xwe didomînin û dema ku derfet çawa bikeve destê wan bi serkeftî bikartînin. Sinan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York.